دەم باش تەماشەوانên hêja bi xelekekê re dibin navnîşana pend û wate xeleka bîst û heştayê. Ez bi xwe ji vê pirtûkê dixwînim, pirtûka pendên Kurdî. Sal 2014 de me çap kir. 3400 pend tê de hene. Ez bixwînim û lo sivik sivik ez şîrove bikim. Kurd dibêjin bawerî hêza jiyanê ye. Bawerî hêza jiyanê ye. Em çilo nas bikin? Rast e, bawerî qenaet. Gava baweriya te bi tiştekî tê, ew ya hêza te ye. Em bêjin tu li ser olekê be, yan tu ji bo netewekê be, baweriya te bi wê olê bê ya baweriya te bi netewa te bê, di wê gavê de tu gelekî xurt e. Tu bi çi xurt e? Tu bi baweriya xwe xurt e. Ji ber ku tu çek, çi seleh tinik wê baweriya te bişkîne. Ji ber vê yekê Kurd dibêjin bawerî hêza jiyanê ye. Ya din Kurd dibêjin bedewî nayê veşartin. Bedewî nayê veşartin. Bedewî xweşikbûn e. Yan ev bêtir li ser keçan tên gotin, li ser jina tê gotin. Ya bedew çilo ya gelekî xweşik e. Çiloyê bê veşartin, nayê veşartin. Tu nikare di nav çar dîwara de wê veşêre. Tu nikare tişta bi ser serê veke. Tu çilo bike wê xuya bibe. Wê bên yani xelk wê bibînin. Rok nayê veşartin. Başî jî nayê veşartin. û li hemberî wê jî tiştê tersî wê jî ew jî nayên veşartin. Dîsa Kurd dibêjin bedewî nayê veşartin. Ya din Kurd dibêjin bilind nenere nizm nekeve. Bilind nenere nizm nekeve. Yani ev bangekê ji bo mirov nepoz bilind be. Ne gelkî xwedîtî be. Ne ti ser xwe çû be. Ev giş gotinê Kurdî. Gava gelkî bilind dinere, ne got wek dibêje tiştî dindirî de dixwaze pêş keve vir divê. Na ev ê li ser pozbilindiyê dibêje. Yani xurûr zimanê din tê gotin. Ya ku lo dinere gelkî nizm dikeve. Ev wek bangekê, wek şîretekê ye. Ya din Kurd dibêjin bîra tu avê jê vedixwe kevira navêje. Bîra tu avê jê vedixwe kevira navêje. Çima? Ji ber ku tu sûdê, hûdê ji wê bîrê dibîne, ji ber ku ew bîr baş ji te re, malbata te re, ji miletê te re. Divêk tu kevira navê, divêk tu işkencê negînê, zehmetbûnê negînê. Ev tê li ser ciyê tu lê kar dike, dikare bêje, tê li ser mirovê ji te re baş jî, ev jî tê gotin. Gok ji te re baş bin, tehdeya lê nek, işkencê lê nek, zehmetiyê lê nek. Karin bi gelek wateya em bêjin. Tiştê got wek dibêje dara bi ber nebir jê nek, lê miqate be, jêr baş be. Ji ber ku ew encama dikîne te, ew berhema dikîne te. Ya din Kurd dibêjin bela, yani bela. Bela ji derê bêguman tê. Bela ji derê bêguman tê. Yani tiştê nebaş, tiştê xerab tên ji wî cihê êgo di baweriya me re de, di gumana me re de got ev cî bela jê nayê. Belkî ji kesê nêzîkî merov. Belkî vêya ser vî hawî dibêj. Yek nêzîkî te yê hevalê te yê, tu ti carî bawer nake û tu guman nake got bela jê bê. Tu dibînî bela jê tê. Ev tê gotin gava dibe bela ji derê bêguman tên. Yani tu bawer nake got bela ji wê derê ji te re were. Ya din Kurd dibêjin bi gulekê buhar nayê. Bi gulekê buhar nayê. Bi rengekê keske sor çê nabe. Bi ramanekê tenê felsefe jî çê nabin.
divê gelek raman hebin, divê bexçe, gulîstan, buhar gelek rengê wê hebin. Divê dewlet ne tenê bi mirovekî bimeşe, bi ramankê bimeşe, diktatorîkê bimeşe. Divê dîmokratiyet hebe, divê danûstendin hebe, divê merel hevdû gudarî bike. Ji ber vê yekê divê êgo ne wek mero, ne wek mere ne timî tibê tune ye, tu wî tune bike. Na bela hebe. Ji ber ku tişkî ne wek te bêje. Ew tiştê ne wek te bêje, belkî ew pêşketin di wir de be, tilkî ne li cem te be. Ya din dîsa ser beleyê Kurd bêjin bela mero ji ber nigê merotê. Bela mero ji ber nigê merotê. Kengî çêdibêjan dîsa de ew cihê nêzîkî mero, kesê nêzîkî mero, ew bela ji wan tê dikare wilo bêje. Ji ber nigê merotê dikare bêje carna te bi xwe kiriye ev tişt, te ev bela ji xwe re anîye. Ev tê tekeskirin li ser tiştê nêzîkî mero gava tiştê xerab ji wan tê, ji hêla wan têne. Ya din Kurd dibêjin divê bila hindik be, bila rindik be. Bila hindik be, bila rindik be. Ez karim veya nimûna xweşik li ser bêjim carna kêfam tê got êgê vê kenalê dişopînin kesnî bîrwerin, zanan e kêfa wan ji agahiyê ji mehlûmêr tê beradû didin, dişopînin. Ev hindikin lê rindikin. Rindik baş. Yani tişt bera hindik be, bera rindik be. Tiştê gelek pir û xerabî jê bê ji xwe ne baş û ne tijî Xwedê. Ya din gelkî girîng e divê bilûra li ber gayê, çira li ber korayê. Bilûra li ber gayê, çira li ber korayê. Ev karin bêjin karên bê encam. Karên bêber yanî bera wê tin e. Çawa gava tu bilûrê li ber ga tu li bilûrê xe. Wê ga çi hûdê, çi sûdê wê bibîne ji vê dengê bilûrê nabîne. û tu çira jî li ber êkor vêxe bêsûde yî, bêfêde yî. Yan tu şîreta li yekî dîn bike, ya li yekî pozbilind bike, li yekî nezam bike û gotinê nex serê xwe, vala ye. Ev êya karin bêjin wê bilûra li ber gayê û çira li ber korayê yan li ber kwîrayê. Rast e destê tenê jî ti carî çepka naxe, tu rast dibêjî. Ya din Kurd dibêjin û ya dawî veya divê bavê je pişt ta bibe tişt. Bavê je pişt ta bibe pişt. Nirîna min e veya tiştekî din li cem we hebû hûn karin binivîsînin. Got tişta bi ser hevdê ta got bib tiştek mezin. Ev jî çêdibe. Tişta tu bi ser hevdê ta bi tiştekî mezin bi piştgirtinek ji te re ramana bi ser hevdê, mirova bi ser hevdê gava got kar ji karekî giştî bike ji bo xatirê git encamê û berhemê ji wî tiştî bîne, ji wî karê xwe bîne ew ya tiştekî gelekî baş be. Ez spasiya we dikim ser vê guhdarîkirinê. Mala we ava hûn hemû bimînin dixweşiyê de. Spas.